88an de pitikek di hemêza bavê xwe de mir. Di çavên bavê mirî de hêsir şîrê pitik di qirika wî de ma. Mirin bêreng û bêdeng di bêhna sêvan de hat. Di şazdê adarê de li ser meytên malbata xwe kalemêrek bi saxî mir. Kenê keça wî ya ciwan li ser wecê wê qerisî mabû. Hevjîna wî û neviya wî ya şîrîn li nava hewşê ketibûn. Di şazdê adara 88an de li bajarekî biçûk qiyamet rabû. Erd û ezman hejiya, roj li rojhilat çû ava. Mirovên bêguneh û ajalên ker û lal li kolanan perpitîn. Wê rojê tu dua û hewar negihîştin Xweda. Serdestên cîhanê wê rojê kirasê bêrûmetiyê li xwe kiribûn. Navê tenêtî û bêkesiyê wê rojê Kurd bû, Helebçe bû.